Gundê Tişeîrê. Gundê naskirin bi navê gundê Tişeîra Şêxa yan jî mezarê Şêx Cibir. Ev gunde dikeve navbera Qamişlo û Amûdê de. Gundekî gelek kevn e û li deverê hemiyê jî yê berniyas e ku xelk seredana wî gundî dikin bi taybetî roja pêncşemê. Di wê baweriyê de ku seredana gora Şêx Cibrî dikin ku yek ji wa kesê ewledar bûn. Ev gunde berî nêzîkî 500 sala hatiye avakirin. Ango yanî her serdemê kevin de ev hoze ya li wêrê ye. Hozeka gelek mezin û berfireh e. Gelek gundê wa hene. Bitir ji 30 gundî hene ew jî gundê dibêjine wa eşîra an hoza Şêxa.